Erê efendim tura başlar çekti. Pero bu var acaba. O pero bu. Dermanê ensûlîn yê nexweşiyê şekir li Kobanê bi temamî qut bûye. Di bin koçberiyeke zehmet de bi dehan rojane koçber nexweş berê xwe didin nexweşxaneya Miştenûr ya şekir. Lê dermanê ku tê peydakirin ji bo vê nexweşiyê êdî bi dawî bûye. Em ev şêkir in, em koçber in, dermanê şêkir tune ye. Nisaxî şêkir jî giran e. Em gî hatine têne sew sefê cem wan derman tune. Konkonin ji me re yardimiyokê çêkin, dermanê şêkir bişînin. Em jî pê elac bibin, em gî koçber in. Em vî ji we dixwazin. Em ê niga tune, wela zehmetî pir e. Dêşe ji êvar de em nikare rakevin, anihatim derman jî li sew sefê tune ye. Em ji we dixwazin hûn me re yardimiyakê bikin, dermên bişînin, van nisaxana elac bibin. Derdê şêkir jî giran e. Û em gî şekir jî ji qeherê hez nake. Em gî koçber in, em gî qeherê ne, em gî ji malê xwe hec bûne, gî zarê hûr in, em gî li çolan in. Cî rax tune, tiştek tune, em tê de rakevin, xwarin tune. A gî zarê ser hev dane. A em jî li berî xwe da mistewî sefê, mistewî sefê jî derman tune. A belkî hûn ji me re yardimiyakê bikin. Ew tirs û stresê ku bi wan re çêbûye, hiştî ku şekirî wan him bilind bibe û zatî em gihîştine taliya dermên bû çend roj de derman jî qut e. Yanî va zehmetiyeke pir gihandî nisaxê hane şêkir. Zaîd dervayî vê jî birînê wan a. Nisaxê me birîn henin ê ku birînê şêkir ê em jê re dibêjin qedem sukerî birînê xwe di niga de ye. Vo birînana tam dixwaze pakbûn jê re gerek e, teqîm gerek e, rehetî gerek e û hîn ê tewrî giran jî ensûlîn e. Ensûlîn vo bû rû di rû ne cama ensûlîn qut bû. Ensûlîn jî zatî ku qut bibe her kes zanê ensûlîn ku qut bibe nisax nikane jiyan bike. Yanî belkî di rûkê û di riya de jî ku ensûlînê ser wî qut kirîbe kane wefat bike. بس لكن اوه بس لو كتيا بري تشيتر بيا.